Bi tenê karê van gotina ji wêneya bavê xwe yê windabûyî re bêjê. Bê ku tiştek ji wî bavî werê bîrê. Bavê ku di meha nihan de di sala 2013 ji mala xwe ku li devera Edra bû li bajarê Şamê derket û nema vegeriya. Ev her çar zarok li pey xwe hiştin û keça wî ya piçûk hîn nehatibû dinyayê. Dema ji dayika xwe dipirsin ka bavê me? Bersiva wan bi çavên tijî hêstir û bi kenekî nejdil li ser lêvan dide û dibêje bavê we di zindanê de ye. Her li gor gotina kurdî bila girtiyê heps û zindana be û nemiriyê goristana be. Zaroka min her umre dibî ka bavê min ez bîm bavê we hepsê de. Kes nîye min xwedî ke ez tenê vê derê. Her roj zarokê min bavê min bavê min em her li medreseyê ez bîm nîye mesrûf giran e. Halê xwe min cin bala de bavê xwe ne bavê min dayika min be ez rezîl bûm. Merwa keça hest salî dixwazê bixwînê ji bo dema bavê vegere pê dilxweş bibe. Dixwazim herma mekteba bavê min were binê mezin bûma. Heft salî. Hefsa şa bîra wî kirî. Berovajî tevahiya zarokan, Hesenê şeş salî lezgîn e da ku berpirsatiya malê hilgirê û malbata xwe xwedan bike. Bi gotinên nehevgirtî ji bavê xwe hez dikim ez ê kar jî bikim. Ez mezin bibim bituxim xizkê xwe re, diyê xwe re. Paran bînim. Ez dixwazim bavê min were ez wî hez dikim. Gavan Hesen ku bavê van zaroka ye, yek ji wan çîroka ye ku çavê malbata wî li riya vegera wî ye. Lê ew baş dizanin ku divê ji niha heta ku rojekê vegere ew bi xwe jiyana xwe birêve bibin. Çarenivîsa bavê van zaroka ne diyar e. Lê ya diyar û giring ew e ku ev zarok heta mezin bibin û bikarin jiyana xwe bi rê ve bibin, pêwîstiya wa bi alîkariyê û guhdanê heye û niha ev yek li cem dayika wa ji hatina bavê wan giringtir e. Rengîn Şero, Rûdaw, Hewlêr.